demek wano derket ku birastî em milletekî mezin in. Em Kurd derket bi rastî em milletekî mezin in. Li gor vê Newrozê 2025 me dît li Rojhilat, Rojava, Bakur, Başûr û li Ewropa me dît Kurd bi girsahî bi hejmarên mezin daketin qada Newrozê û ji me re hat xiyakirin ku bi rastî Kurd milletekî mezin in û em ê gotinê hunermendî xwe yê mezin şivanperwer bînin bîra xwe. Her tim ji me re digot Kurd milletekî mezin in. Heyf e ku di vî halî de mane. Bi rastî li gor vê Newrozê 2025 me dît Kurd bi rastî milletekî mezin in. Bi rastî heyf e. Bi rastî şerm e ku em di vî halî de mane. Bêdesthilatî mane. Erê, ji ber vê yekê hêviya min di gelê Kurd û di xortên Kurd û keçên Kurd de bilind e. Ji navşîn de li gor vê Newrozê me dît ku Kurd bi rastî milletekî mezin in, keç û xortên Kurdan ji navşîn de zordariyê û bindestiyê qebîl nakin û pêrazî nabin. Tenê yek rêk li pîşa me ye. Hewrek çi ye? Serxwebûna Kurd û Kurdistanê. Ji navşîn de Xort, keç, Kurd bi tevahî zîrek in, jîr in, jêhatîn in, pêrûz in, wê bi lez, gavan bavêjin, wê bilivin, vê zordariyê wê serxwerakin û dawiyê dawî wê serxwebûnê Kurdistanê bi nav bikin. Her bijî ji we re û we dît ku bi rastî em milletekî mezin in. Ji bîr nekin vê yekê.